Em hatine gundê Xetarê, Merkez Sihî ya Xetarê. Merema me ji vê hatinê me mecmueke baş ya îlaca û cîhazê fehsa înayne bo Merkez Sihî. Ew jî hemahengî bû digel sexlemiya Şêxan û sexlemiya giştî ya Dihokê bû. Bi rastî spasiyeke geleke mezin bo wan ku ew tarîkar bûn. Eger hat û ez serkeftim bo Encûmenê Parêzgeha Mûsil min gelek bernameyê heyîn. Axir bernameyê min dê hemû qita'a bi xwe ve kêşitin. Çi terbiye bi telîm, terbiye û telîm bitin, siha bitin, afret bin, zaro bin, meşa kilêt xizmetguzarî bin. Hemû belê bi giştî bin. Ez teke keçaptinê ya Êzdî me mureşeh im bo Encûmenê Parêzgeha Mûsil li ser lîsta Partî Demokratê Kurdistan. Wekû wan zanin exleba gundê me dikevine bin madê 140 de. Dengderê me jî hemû exlebe jê ji vê mintaqe ye. Bi ce nînerekî Êzidî ya hebitin, du sê nîner hebitin. Dê me quweteke gelek hebitin. Di bo destdaînana mafên me yên Êzdiya û dabînkirina xizmetguzariya bo gunda. Xêr hatine Stêrîvan dikeyn mureşeha Partî Demokratê Kurdistan. Rastî hatina wê geleka baş bû, pêxweşîn bi hatina wê. Hindek kelûpel bo meynan, derman bo meynan, ecizê sukerî li gel stêkerê tuwan bo meynan. Rastî me divêtin Sitarîvan ya mureşeh bitin û em daxwaziya serkeftinê bo re dikeyn. Înşallah heke mureşeh bû û ço muhafazê dê bitirî harîkar bitir gel me bo mintaqê. Xwedê gelek yanî ev henê harîkariya bo xelkê me bo gundiya yanî baş bûn ev derman. Hindek derman ji van me nebûn rastî dê ewz ketin ciyê ney. Bangeşe jî wekî em bînîn devera me wekî çi devera nîne. Me çi diyar dêt xirab û kirê dil devera xwe nedîtîne. Her layenekî azad e bi xwe çawa bangeşê biket. Me wek partî em dîfirên maye serkirdatiya xwe serokê xwe şûl dikîn. Hîç nahelîn karekî nerewa li devera me bête kirin yan jî dijatiya kesekî yan şikandina kesekî me divêt xelkekî azad bît hurriyeta xwe bît çunku em bê minetîn. Bê minetîn înşallah quweta Xwedê û binemala Barzan vê malbatê xebat û qurbaniyê wên Bangeşa me bi tenê xebat û qurbanî danê. Tenê şehîdên me, tenê bergiriya me, tenê pêşmergê me ye. Ev e bangeşa me. Xelk gelek gelek ciwanî pêşwaziya me diket. Wekî êkî ji mala xwe serederiyê digel me de dikin. Her dergeheke em çînê, her ciheke em çînê, her dîwanek û mecliseke em lê bîn wekî kur û birayet xwe teamulê digel me de bikin û bi dilekî yanî bi sîngekî berfireh pêşwaziya me tête kirin. Resîdê kandîdê me quweta Xwedê îşala yê hemû ey baş e. Bê ciyawazî.